سر ستيك تي في وميديا خبري دقرتن ما چقاسي هول داج جلك آليان بوكا كتكارين شابماني آزاد ما نكاري ام بكفن نافا سازيان نافا ستيك تي في ميديا خبري ما جلكي هول دا لي هم ريان دچون ستيك تي في هم جريان سركين دهاتن في باجاريج آليه بوليسين بلچيكاي وهات بونگرتن tam 4 ساعتان پلیسین بلژیکای ناوا سازیان دمان نها امی بحثا وی کی بکن بید ناوا سازیه ده ناوا سازیان ستیک تی وی و مدیا خبری ده پلیسین بلژیکای چکرن چه زرardان امی بحثا وی بکن هلبت belki جوی ده تربه ام نزانن جبر کو تشتک نگوتن ج ریوبری می اداری رجی تشتک نگوتن جبر چه افسر ده گرتن پیک هات یه نگوتن بریاوی خود آگاهی جمرنهات نه می بحثا وی بکن به چه زرardان به تایبتی her deriye me girti cihe me xabate o de me xabate be çava deri hatine şikandin ji aliye polisan ve ji xwe ve paşe bidimen aji heval nişani ve bidin me de weşana xwe be de nişani ve bidin heval me evlekari işkencel wan hatiye kirin dema ku polisin Belçika'ya biser saziye de girtine işkencel heval me evlekari girtine destivan kelem çekirne bi saatan la arde razandine سری حوالی میشان ده برین کرده امی بحثا بکن هلبت دیمجی هنه او ادامه آپلینگه ادامه آپلینگه اج بوس تیک تیوی و مدیا خبریه اون دبینن حوالی مکن دال شکرما خورد کار به دری نشان بده به چاوا دریه مشکاندنه جی خرابتر جه دیمن جی خرابتر جه هنه نشان و بدن به زرار که چاوا دانه سازیا مد دانه تیک تیوی دانه سازیا مدیا خبر تیوی اون دبینن لور خویادی که کتنه هندر الكمبيوتر وان çekmece me yani em disa be li odaya keme dünya xabatı heye deriye ve jihatiye şikandın tamaşavanı medbinin deriye ve odamay xabatı jihatiye şikandın dosya hatına derxistin lüver ser masaya xuya dikin usa ser meyzandına benim devam dikin ser her odaya keme agahiye jibidin لسر هر اوده که دوره که کلیگرین پیکانینه هجمارک دانینه بر دوی دری هجمار دانینه دری وجی کرنان اف در odame arşive odame arşive und binin beçayn لسر دولابه مشکاندنه yani dolap garip destaji ve ki le dolap şkandine hem qotiye medar xsne der ve jixwa tevahi kompütere me kontrol kirne aslan em devam bikin deriye ve o deji şkandine und binin level zor lekirne deye ve o deji şkandine em devam bikin o demey her megot ser her odeye ki hejmarek danine nava saziye de elektrika gelek odeye anji hatiye kutkirin jber ku jor veji tiştikirne jbane saziye veji tiştikirne und binin ser her odeye ki hejmarek danine em devam bikin evji odeye kemeydine und binin deriye ve odeye jişkanandine havale mekendal nişan yobde hejmarek serve veji kirne deriye me ve odeji odame xabate gelek zor lekirne snevi hali belki em veji nişan bidin beljor çi geryane liban çi geryane heme qabloye mene sistemine pelgala me خباطه يعني قبل يمن ورن تشتكي دي الورنينه بايدي تشدر ديوا برها انجي خوستنا وشانا ما اصلا بكن قط بكن جبني نكارينا نجيشنا ام نزان هلبت و دروجين بيشت ديار ببا ام دوام بكن يجي اودي ما يه خباطه كو بوليسن بلشيقي زراره كمزن داني اف اودي اباني مكان دا بيشي دري نشان بده ev parçayı deriye onu dibine parçayı deriye büyü rengi deriye me şkenandine hali o diyeceğim nişan bedin onu dibine her teştevli hep kırnel bir odi yani edi belçi geriyane şu teştek nine saziye heme doküman heme belge tekildari karu xabat amene tekildari reveberna idareya سازین مدیا خبر تیوی و ستیپ تیویه لیون بینن به چاواب آوایی که هوانه یا پرتوک تبلی هف کرنه بلگه تبلی هف کرنه خویای تشتک جینه دیتنه تشتک جیب دست نخسنه ام دوام بکن سازیه که چاپمنیه مدست پیکی جی گود
devera kunha em nişani wedin saziye ke çapemeniye kar û xebate ke çapemeniye lê têkirin û her tiştê wê bi zelalî li ser ekranan tê gotin her xebata wê bi zelalî ser ekranan tê gotin ev odê jî ketine vê odê jî li çekmecê hevala meyzandine kompüterê hevala kontrol kirine em devam bikin hevalêken da bi heman rengiye odê jî lêgerîn lê pêk hatiye Odaya keme edin a deri hatiye şkenandın em tane deri nişan bedin ver. Odaya keme deri hati şkenandın eve mun benim beçi kirnej deri çava iriş kirne yani biçi rengi edi dinava wan polisanda ev yipırsa dinava wan polisandaki heye jiber ku serde girtna da hazar duhan adara da hazar duhan de ev polisen ku biser Roş TV'de girtin ev polisen ku biser saziya çapemeni azat da girtin dinava wan polisanda polisen tirkabun u tespit kiri bu me tespit kir em devam bikin ve edi biçi nefreti erişi saziya mekirne ev jî odeyek me ya xebatê odaya me ya idareye yani li ve belgeyên li ve hemme têkildarî kar û xebatê ne kar û xebata saziyan yani fermîne hemmil cem dewleta Belçîkayê hene hemme ev belgeyên ku tevlî kirine êdî bêlçi digerin hemmil cem dewleta Belçîkayê hene odeyeke me ya xebatê ye odaya me bi vî rengî lê kirine tam 4 saetan durun deman aslan em devam bikin me bêjin mekineyek me li vir ya ji bo kaxizan mun bînin bêçi kirine jî êdî bêderdî wa mekinê re çi ye hevala me geşbûn kara di dema serdegirtinê de serdegirtina polîsan de li saziyê bû çi bû çi qewmî şahidî çi re kir em ji wê pirsin Selman yani ji xwe saet yekûn nîv bu Damoko polîs hatin. Di saet yekûn nîvan de nêzî 200 polîs hatibûn, gelek erebeyên wan hatibûn. O ji van polîsan jî gelek polîsên ku em bêjin yê normal yê ku diçin bîroya kontrol dikin yan jî cihê resmî kontrol dikin nebûn yani gelek ji wan hêzên taybet hatibûn, hema bêje hemû cûreyên polîsê hatibûn. Yani ji bo serdegirtineke mazin bû. Ji xwe bi to awayê em sê heval li vê derê man hevalekê me jî kelepçe kirin destê wî ye û em yê din jî kirin bin çavan de li gorî wî hevalî got hevalê me gazî bikin hevalê me ewlekariyê em wî jî em nêrînên wî jî bigirin ji ber ku işkence lê kirine yani ye kelepçe kirin bi kelepçe ku plastik kirin o yê me jî em dibin çavan de bû bi to awayê ne hiştin ku ne avekê ne çixare dîsa em bêjî telefonê me ji me standin nelîştin em bi hevdûra baxwin yani li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye ez gelek hetim bin çava ama cara yekemîn ku li vê derê lêgerînekê ku li ser kesekê ew qasî zêde hat kirin hema bêje heya ku toqeya ku bi pora min hat jêkirin û canteyê min dîsa hemû li ser min arameyeke em bê lêgerînekê pir zirav hebû ji bo vir yani em bêje heya saet 4:20 bû Damoko polîsê ji bir qederê 4 saet ama قدری 4 ساعت ام ji derve man û em bervê sermayê man bi to awê nehiştin ku em sê kes bûn nehiştin em bi hevdûra jî baxin yani bi vê awê jora jî tiştek ne belê belê tiştek ji me re negotin ji xwe herî dawî jî Damoko çûn min ji wan re got kesekê anîbûn ji bo ku wergervan bike wergervanî bikin min jê re got tu ji wan re bîje sedemê ku hatina vir çibû û çima li ser saziyê de girtin televizyona stêrk û medya wan jî bi vê awayî bersivekê dan em nikarin ku tiştekî bêjin ji me re gotin biçin em jî hatin me peywira xwe kir em diçin em agahiyekê nikarin bidin me bersivekê bi vê rengê kirin ji xwe te ji weşana zindî danîşandin kîjan oda girtî bû hemî oda derî wan şikandîne heya ku tavana jor rakirîne gelek devera rakirine tavana jor rakirîne yani ev diyare ku li ser yan politikayeke ye Belçika û Tirkiye bi hevdûra giride ji xwe Damoko me bertekê xwe jî nîşandim me viye ji wan re got me got ev polîtike ev politikaya ku ve Belçika û hikûmeta Tirkiye bi hevdûra ye êrişên ku li Başûrê Kurdistanê hatiye dest pê kirin li amadekariya êrişên ku li Rojavayê Kurdistanê tê kirin yani li ser ve ne me bi wan re jî wisa nîqaşekê dameşandin Lebele yani be eriş hatibûn yani yani ji bo êrişê hatibûn ji bo ku zirarê bidin hatibûn wisa xuya dike ji dîmenên ku derket polîs pas heval geşbûn hevalê me ewlekariyê kerem bike
چه سریته چی کرن اولا در نظامی دسکنی نورا yani mekayka arabet peş zaten muaylamış ki ne götü nizam şüpheli durumu kay ondan sonra özel hareket maskeli vermez şuna göre hemen silah dürtün dayamışa kırımı kırını bu yat yere şay kelepçe izi var yine he yani mekzi kısır kırımı yine şişe ondan sonra bayağı hakaret kırın deri meri franını yani zamanı kadar artık çıkıp işte honadır bayağı tırsiyana yani bayağı zarar bana. Yani jibo zarar dahi ne hatı bu. Tiştek jijwar ne gotu. Hatta sijmer hadi sadece ama lama kıstım yani. Ben sermen kay. Çıkası tedreş kiri mayı sab dest kalem çekiri. Hatta ni şu ses zaten az Arabi ama aha sıkıyorum. Hatta ni şu az bir kırma Arabi. Bu yani Av tiştek ne dan tiş? na kavaş dışına adam yani bayağı hakaret eziyet bu kırma. Beli. Spas tıkın. Derbas buy be. Selameti be. Spas. Tamaşavan heyecan binin bejin Avrupa navenda demokrasiye aslan le قدحك avji 3 saatte dest kalem çekiri hatiyeştin. قدحك avji ne dane hevalime. Em varın tişteki diye balkeşe. Detay kadına balkeş. Pirtukhana me ketne verji. Jivet pirtukên me birne. Und binin rafên ku vala kirne ji rafên jê ji varafên jê ji nav rafan pirtukên me yên cuda cuda birne. Ev jî agahiye kedin balkêş bû. Me xwestem vara parvek pirtukhana me ye. Em pirtuka xwart deynin, em rajinê, em dixwînin, rojnamevanin, ketkarên çapemeniyê ne. Em devam bikin. Niha hem odê me gotê xebatê ji xeynî wê deverên ku mirov pêdiviyên xwe pêwîstiyên xwe ihtiyaciyên xwe lê pêk dîne. An got cihê destavê jî zirar dane wan. Em ê wê nîşanî we bidin. Yani çi alaka cihê destavê ku zirar bide cihê destava mirovan ihtiyaciyê xwe lê dibînin. Hûn dibînin ev der cihê destavê ye jor ve çûne vekirine êdî bêl çi digerin tiştek jî nîne heme qebl wê me ne. Yani bi giştî aslan ya ku em ragînin ji nava saziyê bi vî rengî helbet detayên cuda jî hene. Em ê weşana xwe de bu an detayan jî dakevin nava rojê de bê çi detay heye çi agahî heye em ê temaşevanê xwe re parve bikin me bi vî rengî jî weşartî nehişt. Di heman kêliyê de bê çawan ketin nava saziya xwe kêlî bi kêlî me ji temaşevanê xwe re ragihan me ew agahî da temaşevanê xwe me zelal nîşan da bê çi anîne serê saziya me cihê kar û xebata me ku em her roj lêne û weke me destpêkê jî gotî em dîsa dibêjin ev de saziyeke çapemeniyê ye tenê kar û xebatên ji bo çapemeniyê lê têkirin. Ev saziya çapemeniyê îro bû hedefa êrîşa dewleteke ku endama Yekîtiya Ewropayê û ev de Denderlo, bajarê Denderlo nêzî paytexta Ewropayê Brükselê ye. Yani devereke bi vî rengî êrîş pêk hatiye. Niha dema ku em behsa vê yekê dikin, em behsa van agahiyan van detayan radigînin hêjayî şîrovekirinê ya mirov behsa vê jî bike. Behsa bi taybetî cihê wê, lokasyona wê ku dere êrîş li ku pêk hatiye, êrîş li navenda Ewropayê pêk hat. Êrîş li navenda Ewropayê li devereke ku bi demokrasiya xwe dixwaze pesnê xwe bide. Li devereke ku behsa azadiya çapemeniyê dike pêk hat. û me detayan jî gore par vekir bê çi anîne serê saziyeke çapemeniyê. Me detayan gore par vekir bê çawa teade li ketkarên çapemeniyê kirine. Çawa teade li wan hevalê me ewlekariyê kirine. Çawa işkencel wan kirine. 3 saat 4 saat destê wa telem çekirî di erebê de qedehek av nedane wan. Yani êrîşeke bi vî rengî bu hevalê me jî behs kirin. Yani armanca êrişê hatibûn saetekê şevê 1:30 bû ketine nava saziyê û her devera ku ketiye ber destê wan zirar danî. Mekînê me şikandine, kompîterê me hin ji wan birine. Dîsa me yek nîşanî weda bê çawa deriyê me şikenandine, gelek deriyê me şikenandine. Niha agahiyên ku em bidin ji nava saziya xwe bi vî rengî bûn helbet weke me gotî em ê hêjî di nava rojê de agahiyek cuda, detayek cuda ji encama vê êrîşê em dest bixin em ê ji temaşevanê xwe radînin.